بریا که اپراسیون جرابلس دست پی بکه هیزن سوریا دموکراتیک یا کو دناو د یه پگج هه بازار من بچی رزگار کرن او آماده کاری رزگار کردن جرابلس دست پیکر لیبلی ترکیه بریا که حسد دست به اپراسیون بکه به همکاری هیزن سوریا آزاد بلزگینی اپراسیون دا دست پیکرن جالی رایدار دولت ترکیه و هاتا گوتن کو او اپراسیون جبو اولهی سینورین وان او پارچنبون خاک سوریه پیکاتیه برواج داخلیانی رایدار ترکیه به بوچن پاسپورت روجلاتا نوین او اپراسیون جبو پیشیلی گرتن دستکفتین پیدی و یه پگینه Türkiye'nin dostlarına Operasyona Cerablusê destpêka guherîna stratejiya Tirkiye rojhilata navîn e. Bi vê operasyonê dewleta Tirkiye xwast du peyama bide. Yek dê hem parastina sînorên xwe bike hem jî di sînorên xwe de rêxistineke Kurd naxwaze. Ya du diyan jî li gel Ewropayê ji Amerîkayê jî dibêje ez li dijî Daişê tê dikoşim. Tirkiye jî dixwaze li Sûriyê bibe xwedî hêzekê. Cerablus digal Tirkiye ji bo Sûriye û rojhilata navîn jî xwedê cihekî giring e. Ji ber ku Daeş di ser Cerablusê ra derbasê roja we dibû û çalakiyên xwe yên di nava Tirkiye de di ser vî bajarî we dikir. Piştî rizgarkirina Membiçê cê herî stratejîkê di destê Daişê de ji hata rizgarkirin û ket ben kontrola hêzên Sûriye azad de. Bi boçuna pisporan dê Tirkiye bi vê operasyonê li Sûriye guhertinê nû bide destpêkirin û dê Daişê têk bibe û dê dorpêşkirina sînorên xwe jî li dij yê pegê evlettir bike. Dış politikada bir değiş. Hûn jî zanin ku Sûriye YPG her bi pêş de çê û digel vêkê rêxistina Daişê heye. Ji ber van her du mijaran Tirkiye polîtikayên xwe yên Sûriye guhertin. Niha hewl dide ku digel dewleta Sûriye jî roşûn de têkiliyên xwe baştir bike. Ev operasyon ji bo her du aliyan jî bû wek destpêkekê. Piştî destpêkirina operasyona Cerablusê rayedarên dewleta Tirkiye amaje kir ku ger YPG derbasê Rojavayê Firatê nebe ev dê müdaxaleyê wan jî bikin. Rayedarên YPG jê rave kirin ku ger ji aliyê dewleta Tirkiye ve êrişek li dijî wan pêk bê dê ew jî bersivek tund bidin. Her wiha hatê merak kirin ku di rojên pêşiya me de operasyona Cerablusê li herêmê dêrê li ber encamên biçirengî weke. Vural êrişmiş, Kurdistan 24 Ankara.